Qutabiyên xweştivî ewro em yê li babetê sexlet û bûmawa. Mendelî ji taxekirinên xwe li ser polgeyê zanî ku bi tenê du kom ji pêzanînan yên heyîn bo her sexletekê. Yanî bo nimûne evî mê regezê mê eve sexletekê zaliye heyî rexe sexletekê bezîlî wî. Eve jî sexletekê bezî û ev jî sexletekê zaliye heyî. Zavî zarokey Her du kom ji sexletê wî dizalin. Evî sexletekî wî zalê wî bezî we. Evî komek ji sexletê wî bezî we, komekê dîke jî her bezî we. Yanî du kom ji pêzayînan bo her sexletekê hebin. Hingî ev e Mendelî li 1865 wer ev axiftina gotî. Lê ev rozana navê cîn dana ser pêzayînên sexletên bûmayî. Ew axiftina hingî Mendelî kirî nûke zana dibêjinê cîn. Ka tu bizanî cîn çi ye? Cîn komeke ji pêzanînan bo sexletekê bûmayî. Bo nimûne ev e xaneyek e, li vê xaneyê me navkê heye. Di nav navkê de kromosomên heyîn. Ser kromosomî bo hêlyet heye ku li DNA ser DNA. Ev parçeyekê li ser DNA em bijînê bohêl ku taybetmend e bi sexletekê bûmaweyî. Belkî rengê pirçê bît an rengê çavî bît. Elîl êke ji şêwên piguhur bû cînê sexletekî wekî bo nimûne rengê pirçê. Eger eve kromosomek bît evê navçê em dibîjnê elîl. Cîn lêre me hey belkî eva rengê pirçê bît. Êre ji me cînê hey rengê pirçê. Ev her du xetê ev me lêre kirî. Bes eva rengê pirçê reş bît êre rengê pirçê yê Spî bît an yê zer bît. Hingî madem cidayî li wan em dijne vê elîl. Ser cînî. Elîl eger yê zal bît dihête bi hêmakirin bi pîtên latîniyên mezin û elîl eger yê bezî bît bi pîtên biçûk dêne hêmakirin. Ruxsara babet ruxsarê zîndewerekê ku şiyana vedîtinê heye. Ew ruxsarê em ser Rûwekekî an zîndewerekî dibînîn, em bêjine wî ruxsara babet. Nûke bo nimûne wî tovey yê hulî ye. Ruxsara babetê wê yê hulî ye. Eve ruxsara babetê wê zivr e. Eve ruxsara babetê rengê vê yê binefşî. Babetê cînî, pêkhatina cînî ya temam e, bo zîndewerekî diyarkirî. Her weha koma cînan e bo êk sexleta diyarkirî yan pitir. Ev kromosomê hing bînin lêre. Eve dibin her bo eve babetê cînî ne bo êk zîndewerî. Bo nimûne eve babetê cîniyên vî zîndewereyî ne, miroveyî. Ku her kromosomek an her hindek cînî li ser va krosoma berpirsin ser sexletekî li vî zîndewereyî de. Bo nimûne rengên çavê dû yan rengên pirçavî yan rengê pêsta wî nav va kromosoma de yê heye. Bêjne va babetê cînî yê temam bo her zîndewereyî. Yan jî wekî lêre gotî her wiha koma cînan e bo êk sexleta diyarîkirî. Bît ser vê krosomê. Di rûwekê polkeyê de heta rengê binefşî derçîtin yan ewê ku em bêjin yê zal. Divêtin êk ji elîla yê zal bîtin ku em yê zal bi pîtên mezin an kapîtal dinivîsîn heta eve zal derçît. Yan jî divêt her du zal bin êk reng bîtin her du jî mezin kapîtal bin heta evê zal bît. Bû sîfetê bezî û heta rengê spî derçît li rûyekê polê de ku rengê spî ye bezî we divêt her duk small bin an her du pît an her du elîl di bezî û bin. Heta ev guleya spî derçît evê sexletê bezî û. Çarguşa ponê çarguşeyeke bi kar têt bo rêkxistina hemî pêkhatên çaverêkirî ku dibin bo têşkan ji deybabên diyarîkirî. Evê çarguşa ponê em kar tînîn da bizanîn li nevê yekem demê li eve her du ku ê girtî dê çi peyda bin. Lêre em me gula spî elîlên wê her duk bazî win ku me pîtên small yê dinivîsî. Lêre jî capital in eve zal in yê binefşî. Piya zal gel piya bezî ku capital small eve madem êkê zalê gel de dê binefşî derçît binefşiya zal e. Lêre jî piya mezin gel piya biçîk eve jî her zal derçû. Bû xwarê careka dî piya mezin gel piya biçîk zal madem êka capital gel de dê zal derçît. Bû êre bû vê jî piya mezin gel piya biçîk her zal derçû. Yanî hem li weçiyekê hemî binefşî derçû. Piştî ku weçiyekê berhem hatî hemî binefşî bûn lê elîlên wan ev ê lêre berhem hatî vî şêweyî ne. Ê capital ek small yanî yek zalek û bezîwekê heyî. Bes çunkî zalekê digel de binefşî de her derçitin. Nûke em dihên bo berînana we çê berhemînana we çê duê. Dûr ji wan e dê girîn çimkî perîna xweyî dê çêbî navbeyna wan e de. Perîna xweyî de. Piya mezin gel piya biçîk her du zalin binefşî derçû. Carek lêre piya mezin ya kapîtal ya zalat gel ya bezî û êka zalat gel da her binefşî derçû. Bû xwarê piya bezî û gel piya kep ya zal ku kapîtal e êre zal derçîta çimkî ka zalat gel da. Bû xwarê piya biçîk gel piya biçîk ku her du bezî bin vê carê gula spî dê derçît. Sehkê li weçê duê de rêja vî şêweyê derçû. Êka spî beramber sêyên binefşî ku nisbe êk ser çareke bi şêweyê ker dibêjî. Rêtêçûn, delîveke bo çêbûna rûdaweka diyarî kir. Li vê nimûna parê konzayî em dê behs kein. Eger me du parçe hebin, du parê konzayî me hebin, her yekî li wan du rexê diheye. Mana me hece digot xet û şêr. Bo heldana ê kilvane me du helê heye, yan xet yan şêr. Bo vî jî herwet. Bes me kem duwa pêk ve bilind kein carekê dibît şêr û xet derçît. Careka dî jî belkî şêr û şêr derçin. Belkî carekê xet û şêr derçît. Belkî xet û xet. Yanî me çar delîveyê heye, çar rê tiçûnê heye ku çê bibin. Ku nisbe eger me vêt şêr û şêr de çît ya çar cara ihtimala hey êk car derbiçît. Ya me vêt xet û xet derbiçît ihtimala hey êk car derçît nav çara de. Rêtêçûnên bo ma babet ew nimûna berî vê me îna ve da bizanîn me bû çi ew nimûne îna ve ya parê konzayî. Ew ê parê konzayî du rex hebûn. Bo nimûne lêre jî her gulekê li vane ku êk digirin du rexê heye. Bî gel ya capital gel bî ya small. Bo ya dî jî bî ya capital gel bî ya small. Parê jî her wet rexek hebî xet me digot rexek me digotê şêr. Du bûn ket çar. Êre jî êk du sê çar. Heta du zal derbiçin bî bî tenê nav çar haleta de êk car rêtiçûna hey bî bî derbiçît. Eger du small jî her wetiv tenê êk car halet me hey rêtiçûn bûa hey ku delîva hey eve derbiçît. Kurtiya babetî, cihên komeka pêzanîna bo sîfetekê bo mayî. Li zalbûna tewaw ya mendelî de her bo hêlekê du elîlên heyî. Çarguşa Punnett bo ma babetê weçeyên çaverêkirî dertêxît an rêx têxîtin. Eger an ku bêjinê rê têçûn delîveke bo çêbûna rûdaweka diyarîkirî.